Wekî beşeke ji însiyatîfên piştgiriya koçberan, Koma Muzîkê a Mûrad Saz bi hemahengiya Navenda Kulturvan a Çandî îro şahiyeke ji bo zarokên ku ji bajarên Reqa û Tebqayê koçberî bajarê Amûdê bûne li dar xist. Çalakî li dibistana Tîrêj pêk hat. Di şahiyê de koma muzîkê stran gotin û zarok bi dengê xwe coş kirin. Li gel lidarxistina şahiyê, diyarî li ser zarokan di dibistanê de jî hatin belavkirin. Berpirsyariyên şahî diyar kirin ku armanc ji van çalakiyan piştgiriya psîkolojîk û civakî bidin zarokan û hevgirtina bi malbatên koçberan re xurt bikin. Rastî îro em vê şahiya hanê rabûn ev ne medresa a yekê medresa di duwa ye bi alîkariya Firqa Mûradsaz û bi alîkariya Merkeza Kulturvan a Seqafî. Me dixwest em neşata kûla çêkin ji bo cewê zaroka bê guhertin û nefsiya wan bixeyre. Hedefa me ji vê neşata hanê ku em kêfê dêxin dilê zaroka de û nefsiya wan bixeyrînin û em bi hêvînin ku çi zarokê li cîhanê hebe jiyana wan xweş bû ev zarokana rojek ji roja vegerin mala xwe û wek dibêjin yanî musteqbelkê gelkî xweş li pêşiya wan. Yanî rastî em em hewl didin bi heme yanî wek bê heme hêza xwe em dixwazin em dilê wan xweş bikin çi alîkarî be çi destekik be rastî em spasiya heme Heme yanî wek em bêjin munezemat çi kesên xêrxwaz ku wan bi tenê nehiştin destekek dan wan, alîkariya wan kirin em gelekî spasiya wan dikin.